Ew jî birêz Hoşeng Bawanî ye, ew şirovekarê siyasî ye, ew pêşmergekî kevn e, di nava tevgerê de bûye, qonax bi qonax dizane rewşa gelê me berevkî ve çûye. Xweş e nîqaş gel wî de. Em ê hinekê vê pirsê behs keyin. Kak Huşeng, tu bi xêr hatî. Gelek spas. Êdî ewa ku cihê xweş dilxweşî ye dibe bo raya giştî ya Kurdistanê jî niha li pêş çavê raya giştî ya cîhanê û li çapemeniyê û Mezinên Kurdan, serokên Kurdan li hev dicivin, serinca hev du werdigirin êdî behsê çareseriya vê pirsê dikin, welatên serdestên deverê jî rê bo vê kirine, guhdariya wan dikin. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? Belê. Spas bo te kaka kar bo rûnvekirina te ya sengîn. Spas. Babetê me, tewerê me yê serekî Hevlêr e. Taban. Hevlêr e wekî tewerekê, wekî Bingehek ya pêgehekî siyasî, îdarî, kargêrî di çareserkirina dozên kurdî de li parçeyên Kurdistanê. Êk ji xwe Kewata Hewlêr rengî behsê bike. Mezlûm Ebdê hate Hewlêrê. Ev e peyama Ocalan jî ji bo Hewlêrê hate şandin. Hewlêrê bi taybetî jî serê bilind li cem Serok Barzanî. Kewata Hewlêr yê bûye santral wekû navenda biryarê li ser pirsa Kurdan. Ev e bi xwe jî ta çend hîviyekê dide. Vêca ger firsetê bideye min delê vêca ez peyama xwe ya dirz rabigehînim. Li 2003 wê ve Hevlêr ya bûye sentralîzma çareserkirina doza rewaya Kurdî. Ne li tenya kêşêt me yê doza me parçeka Kurdistanê, belku ser ta serî Kurdistanê, belku mihafilê dewlî jî hana xwe bo Hevlêrê tînin da çareserê. Wextê em behsê Hevlêrê dikeyn, em navê Hevlêrê tînîn, lazim e bêyî dû dilî amaje bi dû pêgeh û dû heykeliyê giring bikeyn. Hevlêrê de ku nûke wekî karakterê giring karî dikin li ser çareserkirina qezê. Êk ji wa heykeliyeta Serokatiya Herêmê, Perleman, Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ya duwê Baregay Barzanî ye. Baregay Barzanî lêvegerekê giringê serekî ye bo livandina hemî rêge çareserê çareseriyê çêşkêşê Kurdî de li ser ta serî li Kurdistan. Ew şandê têne Bexda, ew şandê têne Bexda ser her astekê bin kakekar. Demê tên serdana xwe Bexda de xilas ken an serdana hevlêrê neken ew xwe hest kêmasiyekê dikin ku serdana wan ne ya mutekamil e ya kamil nîne. Li ber hindê hevlêr nûke senterekê aştîxwaziyê ye, senterekê pêgihandina peyama rasteqînê ya gelê Kurd e û qeziya Kurdî ye. Li Hevlêrê behsê wizeyê tête kirin. Wize ku babetekê stratejiyê cîhanî ye. Li Hevlêrê behsê gorankariyê nû têne kirin ev ku li nexşeyê Rojhilata Naverast biryar e bêne encamdan. Mane wê Hevlêr cihê va hizir e û Hevlêr jî baregeh Barzanî êk ji wa bingeha ye ku dosyeya ev dosyeyê ku cenabê te amaje pê kirî çi kêşa Kurda li Bakur çi kêşa Kurda li Rojava heta ez wê umêdê me ku rojekê li roja Dosyeya Rojhelat jî her dihête Hevlêrê Baregay Barzanî hête pêşkeşkirin û hête vekolîn. Belê kewata te behsê damû dezgehên fermî yên Herêma Kurdistanê kir. Helbete heta eleqedarkirin bi parçên din ve bû nimûne li Sûriyê. Serokê hikûmetê û serokê herêmê bi cuda digel wezîrê derve yê Sûriyê civiyane. Yanî heta li ser mijara Tirkiyê serekwezîrên Kurdistanê bi xwe gotî bû çapemeniyê Ku ew Erdogan dîtiye ser Komarê Tirkiyê li ser çareseriya pirsa Kurdan digel nîqaş kiriye. Kewate li ser astê parçên din jî li ser astê welatan, hikûmetan, serokan pirs bi Hewlêrê tête kirin. Bû ev e. Ev e Hewlêr her destpêkê min amaje pê kir merkez e, merkezê biryardanê ye, merkezê desthilat e. Kewate tête qebûlkirin ji aliyê welatên din jî. Hemî qebûl dikin, biryar û desthilat. Hem merkezê desthilatê ye, hem merkezê biryarê ye. Biryara hekîmane li Hewlêrê tête dan. Biryara hekîman e û serkirdayetiya Kurd li Hevlêrê, li Başûr çavekî hekîman e bêyî cudaxwazî, bêyî ciyawazî sehdkete kêşa Kurdî. Kêşa Kurdî li Rojava, li Rojhelat, li Bakur, li Başûr êk kêşe ye. Êk nezer e. Taybetmendiyê xwe heye. Her her bar parçekê taybetmendiyê xwe heye. Her xisûsiyet. Belam bû rêka çareseriyê, bû peyama gihandinê, bû amajekirin an mêza guftûgûyê, ev mêza ku guftûgû li ser tê kirin, mêz ya li Hevlêrê. Mêza biryarê ya li Hevlêrê. Em ji bîr neke kakekar, em ê li serdema jîrî destkird. Serdem serdemê jîrî destkird e. Ne mantiqî ye em vê serdemî de bên behsê tiştê yanî wesa bikin ku ku serdemê wa ye ser ve çûy, ku baw nemaye, ku kes nahêt behs jî biket. Ez dê bi te gelek nimûnê girîng înim. Êk ji wan nimûna. Em şên Hevlêrê behsê Qamişlo bikeyn. Hevlêrê de behsê Mehabadê bikeyn. Hevlêrê de behsê Diyarbekirê bikeyn. Belam zehmet e tu biçiye Diyarbekirê û tu biçiye Qamişlo bêjî pabûçî mûçeyê herêmê nahete çareserkirin. Pabûçî şayisteyê darayî yê herêmê nahene wêrê nahene behs kirin. Vêre behsê wan tête kirin. Wêrê her behsê wan jî tête kirin. Bica giringiya yani ya me ya serok ya Baragay Barzanî taybetî merceê serekî yê Bizava rizgarîxwazî û merkezê biryardanê û biryarê hekîmana Baregayê Barzanî ye û ne bi axiftina min e hema sehka ehdasa sehka bûyera. Di çarçovê van guhartinên jeopolîtîk ku li deverê hene. Helbete pêş hatene, hevsengî hatiye guhartin, berjewendî hatine guhartin, Kurd jî ku cara nîne, hêza wan heye li ser erdê, peywendiyên wan hene, dûza wan li ser astê cîhanê tê naskirin. Kewate û di çarçovê van hewldanên bi aştî çareserkirina pirsa Kurdan berev pêşveçûna vê pirsê, tu çi dibînî gelo wê çarenivîs berev kî ve? Hema min ew mebesta min niyaza min wextê min amaje bi jîra destkrdî kir, manayê serdemê çareserî aştiyane ye. Serdemê bêdengbûna ev çekê klasîkî Ku ku xîn pê tête rêştin ev serdem nema nûke, bawê wê nemaye. Doza Kurdî ya gehiştiye qonaxekê kêşeya Kurdî an desthilata Kurdî ya gehiştiye qonaxeka wesa nûke dewletên dewrûber û dewletên derve jî pirsên cuda cuda li gel Kurda dikin. Pirsên ragorîneka cuda li gel gel serkirdayetiya Kurdî dikin. Kêşên keş û hewa tên Kurdistanê, gorankariyên keş û hewa li Kurdistanê tên. Wefdên Kurdî, ez birayê xwe amaje bikim. Şandên Kurdî, çandên Kurdî, çandên Hevlêrê, heykeliyeta Hevlêrê, pişikdariyê îventên girîng dikin, pişikdariyên kopiyên girîng cîhanî dikin, konferansên cîhanî dikin ser astê wize, ser astê keş û hewa, ser astê asayişa cîhanî, ser astê aboriya cîhanî, ser astê lûtkeyên hikûmata. Ev şan yanî Hevlêr e pişikdar e nwêneratiya Kurda. Û ser astekî gupîtkî ewa te behsê mename kirî, Dubey kirî, Gelek girîng e. Davos kirî. Kewata te behsê wê Hevlêr e nwêneriyata Kurda dike di van Kak Huşeng yekî ji wan deverên ku Fox ser heye û zêdetir cihê serincê ye cî û stratejîka wan deveran e. Wize rêrewên bazirganiyên stratejîk rolekê bi bandor heye. Kewata Herêma Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî Ev taybetmendî heye ke em ji bîr nekin ser astê her çar welatên Kurdistan serdabeş bû çavkaniyê û zew avê cihên stratejîk li Kurdistanê ye. Belê. Kewata ev pêgehe bû Kurdan ta çend girîng e. Ha girîngiya ev pêgeya ron bûy yanî ya ya wazih bû ya aşkira bûy êdî vê şirovekirin û behskirin pê nevêt. Nûke wextê Kurd pişikdariyê kongreka konferanseka cîhaniya Asayîşa cîhanî de mebesteka hey ev ev pişikdariye. Yanî Kurd hewe rolê hey di vî babetî de. Werin reya xwe bêjin, werin boçûnêt xwe bêjin, werin pêşnîhadêt xwe bêjin ka hewe çi pêşnîhad hene bo asayîşa cîhanê. Ka hewe çi pêşnîhad û pêşniyar hene bo parastina wizey wekî stratejiyeteka cîhanî. Ka hewe çi pêşniyar hene bo meselen gorîna keş û heway. Ser vî astî ez bînim ku pêgeya Hevlêrê Pêgeyeka girîng a merkezî sentralîzmî ya stratejî ye di guherînkariyên deverê de û di guherankariya doza Kurd berew pêş. Biryara hekîmane ew biryar berî zehmet bû berî çend saleka nûke yekê wekî Abdullah Ocalan ku zîndanê daye îhtîmale Serzemîna azadiya wî ya axiftinê gelek berteng birî. Bes pêdivî bîrûbûçûn û biryara Serok Barzaniyê ye. Pêdivî pindê ye. Kongre û kombîn û û bangewazê dixwe dîmahêk têxît heta bûçûna Serok Barzanî wergirît. Ke biryar bo 15 hevê mesen bête perlemanî peyamek ya belam duaxist çimkî peyama rasteqîne ye, peyama girîng a Barzanî vê nebû. Li birêz Huşengî Bawanî, şirovekar û çavdêrê siyasî li Sûriyê. Gelek spas kak. Spas bi alî, bi rêz.